Li Hewlêrê endezyarekî Rojavayê Kurdistanê ji ser avahiyekê dikeve canê xwe ji dest dide. Ji Rojavayê Kurdistanê navê wî Ciwan e. Ciwan Tariq Emînakê ye ku li Hewlêrê endezyar bûye, muhendis bûye, li ser kar ji ser avahiyeke bilind dikeve û dimire. Ciwan du salan Endezyarî li Zanîngeha Helebê xwendibû. Piştre sala 2013 hatibû Hewlêrê û xwendina xwe li vê derê temam kiribû. Di şerê li dijî DAIŞ'ê de jî heşt mehan pêşmerge bûye. Piştî ku şerê li dijî DAIŞ'ê bi dawî hatiye, vegeriyaye ser karê xwe û weke endezyar karê xwe berdewam kiriye. Ciwan Tariq Emînakê ji bajarê Dirbêsiyê yê Rojavayê Kurdistanê bû. û ev 10 sal bûn ku li Hewlêrê dima. Peyamnêra me Helepçe Se'dûn ji mala ciwan Emînakî ji vê derê ji bin konê taziyê ji Hewlêrê ji taxa Şawês li gel min e. Helepçe tu li nava taziyeyî ji ber me ve sersaxî li malbata ciwan bike çawa çêbûye, çawa ketiye, çawa jiyana xwe ji dest daye? Belê, êvar baş dil bixwîn, dil bixwîn ew bûyer duh demjimêr doyê piştî nîvro li şarê mamostayan li ser 150 metrî ew rûdan çêbiye li avahiya di doyê ciwan ketiye ji qatê doyê anka li avahiyeke qatê di doyê bî dikeve û jiyana xwe ji dest dê. Di nava wî projeyê de Dil bixwîn yanî ciwan serpiriştiya zêdeyî sed kirêkaran dikir wekû endizyar li gel du endizyarên dîtir belê serpiriştiya zêdeyî sed kirêkaran dikir. Niha birayê wî jî li vê dekê bî gote ciwan her demî şîreta wî ji kirêkaran re hew kesê ku li gel kar dikir ew bî ku cilên sêftî yên silametiyê li ber xwe bike. Û nûka kar bike lê diyar e wekû ew malbat bêje qedera wî bî ku ew li ser qatê di doyê bikeve û jiyana xwe ji dest bide. Bizanin ew bûyer çawa ne çêbiye niha babê ciwan bi xwe digel me de ye Mam Tariq eger tu fermûkê vê dekê serê we sax be cihî biheşt e inşallah. Mam Tariq eger tu ji me re behsê bikê li gor kesên ku dîtîn ew bûyer ew bûyer çawa ne çêbiye? Berî gişî ez spasiya we yê Rûdaw dikim. Gih hûn muhtem in bi van tiştê gi dibin, van bûyerê gi dibin ê gi bi rastî jî miletê me pê diêşê. Miletê me bi am yanî her çar perçê Kurdistanê ne tenê Kurdê Sûrî. We spasiya berî di xîlalê qenatê we re jî spasiya miletê xwe û cîranê xwe û xelkê Kurd çi Kurdê Rojava û çi Kurdê Kurdistana Iraqê wefadar bûn, kêleka min sekinîn, bi rastî jî wek lawekî xwe lê nerîn û bi wijdan û bi demîr teamul bi wê kirin û ez spasiya ehzabê siyasî û şexsiyatê siyasî teva dikim û ser çava ehle û ser. Ew bûyer mam çawa ne çî be ger tu ji me re Bûyer wellahî elmetî min kirin got ciwan ketiye ji ser seqif ji ber muhendisê muşrif bû wê meşrû û bûyer ciwan bi rastî jî kesekî yanî zîrek bû. Jêhatî bû yanî neşata wî bi rastî jî di hemû mecalî dûro hinkî didî tişt nû hesan e. Ew bûyer elmetî min bû û ciwan çû ser dilovaniya xwe. Baş e. Behsê nekirin çawanê çêbiye? Aya dema wê bûyerê de ew cilûbergên silametiyê li ber hebîn yan? Wala ciwan yanî tiştê qal kirin nû di cîkî ne çîk re derket ne Yanî hesayî wek dibê qandirme ya derece cîkî ne çîk re derket û ji ber wê jiyana xwe ji dest da û ew tiştê ge ê mîhenî li xwe li ber dikin yanî yê xoze be kum bin ew tiştê ge li ber dikin bi rastî jî wana li ber nekirin li ber nekiribû ez û di xîlalê qenatê we de ez ji hemû karmenda re û meheniya re ez dibêjim aga li xwe bin. Haş xwe hebin hemû kesê karker bi yanî çi mihna wî bi û spas. Baş e. Mam, ew kompanya ku li gel kar dikir, kompanyeke taybet dî yan çi? E, kompanyak taybet e û xwediyê kompanyê jî bi rastî ev du roj ji cem me neçûne. Hatin serdana we kir. Serdana me û hazir in û ne tenê serdan û derin. Xwe dibînin xwediyê eza. Li eza rûniştine yanî. Çi re gotin? Xwedê dibêjin yanî. Serê me li ber we ye, hûn çi dixwazin? Teban em tiştekî ji kesekî naxwazin. Na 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 qeda û qeder bû û ebed em vê nakin. Ji ber inne lillah we inne îleyhî raciûn. Xwedê da Xwedê bir. Gelek spas ji we re dîsa ji qenatê re da. Xweş dil bixwîn yanî ev wîn eger em bêjin bi vî rengî ew bûyere çê bî wekû malbata Ciwan behsê dike, ciwan cilûbergên silametî li ber xwe nekiribî, ev jî hişte ku di dema di qatê di doyê de dikeve jiyana xwe yekser ji dest da. Wekû kesûkarê wî behsê dikir her dema ketî yekser jiyana xwe ji dest da, her dema hatî veguhestin jî ji bo nexweşxaneyê yanî her di rê de jiyana xwe ji dest dabî. Dil bixwîn li gor amarên Sendîkaya Kirêkarên Kurdistanê li sala borî heft Kirêkaran di demê kar de jiyana xwe ji dest da, her wiha di sê mehên destpêka îsal de ta niha çar kirêkaran di dema kar de jiyana xwe ji dest daye. Em bêjin sebeb sedemên mirina van kirêkaran jî ew e xemsarî ji ber ku cirobergên silametiyê li ber xwe nekiribîn. Her wiha weke em bêjin haletên berbûnê jî di nava bêjin kirêkaran de çêbibê. Tenê di sala borî de 41 Haletên berbûnê di nava kirêkaran de li Herêma Kurdistanê çêbû. Gelekî spas Helepçe Seedûn ji cihê taziya endezyarê Kurd Ciwan ji Hewlêrê li gel min bû.